Belê, gotinê bav û bapîra û gotinê pêşiyê me divên dur bide durnasa. Yanê dur bide ê ku ji durê fêm dike, zêr bide ê ku ji zêr fêm dike, dar bide necar ji necar jê fêm dike, kevera bide bawiyê mermer jî ew jê fêm dike, cila bide qimaş jî ew jê fêm dike. Ji vê gotinê tê fêmê ku her kî heqî wî çi zanibe ku nasike bide wî. Bi kurmanciya navbêhna welatê me jî em dibêjin nan bide nanpêja biraqe parî wî zêde be. Kî jê fêm dike dizan. Ev gotin jî dibe dur bide durnasa. Li ser wî hîkayekê bêjim ji we re. Feqiyê melakî hebûye suxte jê radibên bi kurdî bi erebî divên feqî. Suxtê melakî çû germavê ku xwe germav bike çû hemamê, piştî serê xwe şûşt û derket, germavçî got ka heqê min, ka parê min bide. Suxte destê xwe bire berîka xwe, belê pare li gel wî nebî. Perî wî tune. Gote germavçî, pare bi min re nîne, ez ê niho biçim mizgeftê herme camiyê, pare ji te re bînim, ji hevalê xwe ya ji seydayê xwe bistînim bînim. Germavçî got, tu ji vê derê nealivî, tu qet ji vir naçî. Ya perê min yan jî şaşika te. Gerewa perave heta tu herî perê min bînî. Feqe got, suxte got, heke tu şaşika min ji serê min nekî, ez ê te bikim şîrîkê xwendina xwe li ser çara yek. Xêra xwendina min ji çara yek ji te re, şaşika min serê min neke, şaşika min serê min neke, min bê şaşik neşîne mizgeftê, şerma mezin ew e. Germavçî qebûl nekir. Suxte got, tu ji sisiya yek, heta ana ji çara yek bû, sisiya yek bidim te, ew jî. Suxte jê ra got ji sisiya du doş tera yek ji min re. Bes tu bihêlî ez biçim mizgeftê, niho ez ê parê te bînim. Germavçî xwe yê hemamê qebûl nekir. Suxte got babo hingî ez bixwînim xêra xwendina min bo te. Min çi xwend xêra wê tev ji te re, bes tu şaşika min ji serê min nekî. Ku ez şermezar nebim. Hevalê min henekê xwe bi min ne. Wê bi min bikin. Germavçî got, ez van çîroka nizanim. Tu ji vê de nealivî. Yan şaşika te û dest avêt şaşika wî ji serê wî kir û got eger ev digerewa heqê min da. Here perê min bîne şaşika te bine. Suxte bê şaşik çû mizgeftê û parên germavçî jê ra bir û çû şaşika xwe anî. Wexta şaşika xwe hat mizgeftê nav hevalê xwe, dest bi firotana kîtabê xwe kir. Kîtabê xwe firot, dest pê kir. Hevalên wî gotin te xêr bit, boçi kîtabê xwe difiroşî, çil te qewimî ye? Got ez hew dixwînim. Yek çû gote seyda, got suxteyê te yî filan kes kitêbê xwe hemû difiroşe û dibe ez naxwînim û ji vir jî divê ez diçim. Seyda bi lez hat mizgeftê, pirsiyar jê kir. Te çi ye? Te xêr e? Suxte got seyda, ez îdî naxwînim. Seyda got baş e nexwîne, bes bêje ekra te çi ye? Ev qehra te, ev xirxira te, ev kerbê te çi ye? Bo çi rabûye? Suxte got seyda, ew xwendina polekî neyînit, ez ê ji wê û xwe pê xelas ku ez pê xelas nekim, ez ê çi bikim? Ew xwendina polekî neyînit û ez jî xwe pê xelas nakim, ez ê pê çi bikim? Rabû serhatiya xwe û germavçî ji seydayê xwe re got. Hal meselê min û xwe yê hemamê ev bû. Seyda destê xwe bir berîka xwe, tiştek jê deranî û da suxte û gotê here
evî tiştê midate bibe li ba hesinkar ba heda da. Biha bike vê kar û viya çiqasî dikirin bipirse û paşê bibe ba etara ji wî jî bipirse paşê bibe ba dirfiroş ê ku dir û yaqût difirûşin ta bizane her êk wê çi pê bidin. Belê nefiroşe bîne ha wê dirê vî tiştê min daye te nefiroşe gîrî bi xwe re bîne bes vana şika çi fiyetê. û were toxta rabî tişta xwe bir berîka xwe û çû li ba hesinkar û gotê tu vî tiştî nakirî. Hesinkar hedat got ne. Piştî berê Xwedayê û heke tu bidî ez ê 5 pere bidim. Got min nabe. Got çunkî kêrî min nayê. Ez ê pê çi bikim. Ji wê rabî çû ba etar. Wî jî berê Xwedayê got wele 10 pere ez ê bidim. Qîmeta 10 pere ba min dike. Toxta got ez nadim. Çû qesta dirfiroş kir û nîşanê wî da û got tu vê nakirî dirfiroş berê Xwedayê hêj li destê wî da wê got bi sed zêrî. Got ez nadim. Ev sed zêrî nadim. Dirfiroş got mam, apê min, xalê min, kekê min ez benî bihayê vî dirî 110 zêr in. Sed ez dikirim 10 zêr jî ez ji xwe têya kar bikim. Başqa ji wî zêtir naçe. He zêrkarê min û suxte zivirî hat mizgeftê seyda wê pirsyarê jê kir te çawa dît. Suxte got hesinkar 5 pere pê da min neda. Etar jî 10 pere pê da min neda. Zêrkir jî 100 zêr pê da min neda. Seyda got layê min dirê bide durnasa ba tu dirê bidî hesinkar û bidî etara wê çi bihayê dirê bizanim. Germ avçî wê çi bihayê ilmê û zanînê bizanim. Hemam çi ye? Heta êvarê li ber hemamê ye. Wê çi bizanbe qedrê ilmê? Wê çi bizanve yekî unîversite xwendiye, yekî doktorî xwendiye bi zimanê ana, yekî profesorî kiriye, yekî evokatî kiriye, yek bûye hakim bi ilmê. Zanîna ilmê ev ê ku xançî be û ê ku li ber hemama bin ew ê çi qedir bidin vê ilmî kurê min. Rabe rûnêş xwe re û xwendina xwe xelas bike wekî berê bira dilê te sar nebit ji xwendina te. Vêca ev gotin tê gotin çi gava tiştekî giran bi hawakî bikevit li destê êkî da tiştekî pir biha bikeve destê yekî gere bive here ba xweyî wî ku jê fêm bike ku qedir bide. Dirê bide durnasa ji bo ku bê fêmkirin. Zêr bide zêrinkera. Bawer kî gustîrek zî wisa spî ve tu bidî destê belengazekî mîna min çi jê fêm bike bi wê hesûna. Qaş pê ve heye çi zana qaşa wî. Ama wexta çû ba zîvkir bihayê xwe tê. Ji vê bonê ye her kes win ilmê xwe ya wî tiştê xwe qîmetlî bibine ba ê ku jê fêm dike ba xweyî wî. Dirê bidin durnasa zêr bidine zêrinkera. Xatirê we şev.